Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bi alîkariya penaberan berdewam e û niha jî bi hatina werzê zivistanê bi serma xwe wê dezgehê dest bi dabeşkirina alavên germê li ser penaberên ku li kampa Kewrûkoskê dimînin. Xêr hatin. Îroka UNHCR dirêka Minezema Qendîl Şîkagazê di wezînêtin wekî bûwe pare ke 400 dolar he aîlek 400 dolar distîne. Ev tecrübe ewelê li kampa me kampa Kewrgosik û wekî gazê berdewam dibîtin bo fesla zistan û hêvîdarên ku xelk bi şiklekî em îstifade lê bikatin. Bi nefsa weqt em wekî dezgeha xêrxwazî Barzanî rêka UNHCR em sobeyê diwezînîn, sobe bo kampê xir. Ew her du la îstifade heye hem sobeyê diwezîn û hem jî şîka. Tevî wan alîkariyan lê hin penaber nerazîbûna xwe diyar kirin ji awayê belavkirina wan alîkariyan. Em dîsa spasiya va rêkxirawên alîkariya penabera kin, bes alîkariya wan rastî demna de kêmayî wan gelek çêbin. Ser vê vaşî ku alîkariya zistanê dayî xelkê hinek xelk hene şexsekin ku nade. Ji wan re bêjin naderkevin. Ev kes ne jî agir ji wan re vê zistana vê derê jî sar gelkî serma gelkî zor heye û em hîvî ne alîkariya we kesa jî bikin ew kesê şexsek yanî şexsek tinê li konekî de bê wela li qaîdekî de bê alîkariya we jî bikin û saeta we xweş spas. Rêxistina UNICEF û Qendîl pilêtên wergirtina gazê li ser penaberan dabeş kirin ta di werzê zistanê gaz bi berdewamî bigihê penaberan. Bi nisbetî sala îsal distana îsal ji dêla neftê ve pere dane xelkê 300 û 468 hezar dînar dane xelkê. Ev tiştekî baş bû. Kêşek îro em dibînin derdikeve nav tewzîa we de. Aîlatin hene jê diherimin wek xeymen hene yek nefer e. Ew nefer nadinê de. Lê wekî dî ke tewzîa wan nake tiştekî baş e. Illa ev nuqte tenê ew aîle ew nefer ku jê diherimênin em hêvî ne ku munezematê kampê de UN û îdara kampê karibin alîkarîkê bidin va aîlê ku jê mehrûm dibin. Xelkên kampa Kewrikosk keyfxweşiya xwe diyar kirin û hêvî ji rêxistina UN û rêveberiya kampê dikin ku kêşe bêne çareserkirin. Helez Meymo Ark, Kampa Kewrikosk.